Dema xweş be em ê hinekî behsa perspektîfên Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan bikin ku ji bo duwazdehemîn Kongreya Partiya Karkerên Kurdistanê PKK şandibû. Wekî we di çapmenî de şopandiye haya we jî heye. Rêber Apo roja 25 Nîsanê perspektîfek ji bo Partiya Karkerên Kurdistanê PKK şandibû ku di duwazdehemîn kongreya xwe de niqaş bike. Di kevneşopiya PKK'ê de her tim berî kongreyan Rêber Apo rewşa cîhanê analîz dike, rewşa Kurdistanê, rewşa heyî, rewşa PKK'ê ya Tevgera Azadiyê bi giştî dinirxîne, perspektîfan pêşkêş dike û ji bo dema pêş pêwîst e çawa xwe amade bikin, pêşkêşî kongreyê dike, ew jî di kongreyê de dibe nexşerêya kongreya PKK'ê. Wê carê jî Rêber Apo ji girtîgeha Îmraliyê ji Girava Îmraliyê nêzî 20 rûpelan perspektîfek 25 Nîsanê ji bo PKK'ê şand. Hem rewşa heyî nirxand, hem analîz kir ji serdema neolotîk û berî wê hetanî dema me ya niha rewş analîz kiriye, nirxandiye û perspektîfên dema nû jî pêşkêşî PKK'ê kirine ku jê xwestiye xwe fes bike, ji bo çi xwe fes bike, çawa xwe ji nû ve saz bike ku Rêber Apo di destpêkê de dibêje ew serdemeke nû ya xwe ji nû ve sazkirinê ye, xwe nûkirinê ye, xwe avakirinê ye wisa bi nav dike û behsa giştî pêvajoyê dike, rewşa Kurda, rewşa Kurdistanê, rastiya Kurdistanê û her wisa behsa dîrokê, behsa mîtolojiyê, behsa felsefeyê, behsa sazbûna xwezayê, çêbûna cîhanê, afirandina cîhanê, hebûn û her wisa gerdûn behsa gelek tiştan dike. Di warê felsefîk de, di warê mîtolojîk de, di warê nirxandinên siyasî de, îdeolojîk de û perspektîfên ku pêşniyar dike, pêşkêş dike, behsa wê rewşê dike û rexneyan dike. Dîsa her wisa ji bo çi nayê famkirin, ji bo çi jê fam nakin, Rêber Apo bi wî awayî hem rexneyan dike hem pêşniyaran dike. Di destpêkê de pêşî hinekê behsa rewşê dike, behsa pêşengiya xwe dike û her wisa behsa rêbertiya xwe dike. Rêber Apo balê dikişîne ser wê yekê ku di serdemeke çawa de dest bi têkoşînê kirin, di serdemekî de ku rewş li Kurdistanê Ne wisa pêşiya wê ne ronî bû, ne diyar bû çi dibe, çi diqewime. Li Başûrê Kurdistanê şoreş têk çûbû, aş betal hatibû îlankirinê û her wisa Mela Mistefa Barzanî ev çûbûne Îranê ji ber ku şoreş têk çûbû, pêşmergeyan çek danîbûn û ti hêviyek nemabû. YNK nû dihate sazkirin, şerê wê û bermahiyên PDK'ê hebûn, ew jî bi komkujiyê re rûbirû bû. Rewşeke aloz hebû li Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê. Dîsa behsê dike ku çawa Kurdistana xeyalî digotin di vê derê de hatiye çalkirin. Belkî bê bîra we karîkatorek hebû li Çiyayê Agirê çêkiribûn, tiştek emayek dabûne serê karîkator, serê kêlê, kêla Kurdistanê çêkiribûn di rojnameyên tirka de ez bawerim Milliyet bû, vê çaxê kiribû manşet gotibû Kurdistana xeyalî di vir de hatiye veşartin, hatiye çalkirin. Rêber Apo behsa wê pêvajoyê dike û dibêje salên hefteyî de dema me dest pê kir cara yekem dibêje dema min got Kurdistan hatiye dagirkirin mitîngerî ye dibêje ji bo min kef keşfeke ecîb bû ez pir kelecanî bûm heyecan bûm cara yekê me dema min ji du hevalê xwe re got zêde ez ji xwe ser xwe çûm ez heyecan bûm weke keşfeke nû min kiriye dibêje bi wî awayî me dest pê kir. Û behsa wan astengiya dike, rewşa ku heyî, çawa Kurd hatibûne înkarkirin, çawa Kurd hatibûne tinekirin û dibêje îro gawa ez dêna xwe didimê, rewşa ku me dest pê kirî, me pkk me gihîştande astekê ku Tevgera Kurdistanê li cîhanê hate naskirin, bi xêra pkk Tevgera Başûr jî hem pdk hem YNK gihîştine astekê bi çi awayî be xwe ser piyan man û Kurdistan gihîşte astekê ku Êdî cîhan wê nas bike, dewletên dagirker nas bikin, Tirkiye hebûna Kurdan bixwaze nexwaze êdî di astekê de qebûl bike. Behsa Kurdên klasîk dike, behsa her wisa serhildanên heyî ku Kurd çawa hatine enkarkirin û behsa Şêx Seîd, Seyîd Riza, Seîdê Kurdî, Qazî Mihemed, Qasimlo û her wisa Mam Celal, Mela Mistefa behsa wan tevgeran dike. Û behsê Kurdên klasîk dike ku çawa hatine xapandin. Behsa bîranîneke Şêx Seîd dike ku çawa ji dozger re gotibû ka me yê bi hev re şahî bikira, me yê bi hev re berxik şerjê bikira, niza bi gora bi wî awayî çawa hatiye xapandin û disa behsa gotina dawiya Seyîd Riza dike ku dibêje min bi fend û fêlê we nikarî, ew min re bû derd. Û ez jî serî bervedana in bila we ji we re bibe derd. Hem behsa wê yekê dike ku çawa hatiye xapandin bi fend û fêlên wan, bi fend û fêlê tirkan û hem çawa jî dawiyê de xwestina jê teslîm bibe, teslîmiyet qebûl nekiye, di wir de balê dikişîne ser wê berxwedanê jî. Û bi giştî tevgerên heyî behsê dike. Dîsa behsa meselan dibêje hûn min ji min fam nakin. Ez gelek fikirîm ser vê yekê. Ji bo çi wisa dibêje gelo? Min çend caran jî ew perspektîf xwendin ji bo ku ez hinekî bê ji we re behsê bikim. Bi rastî gelek balkêş e. Meselan gotina Rêber Apo ya dibêje hûn ji me fam nakin gelekî me re bû derd çima wisa ye ka. Gotina fîlozofekî hate bîra min. Ew fîlozof çi dibêje? Dibêje rêje an jî asta zanebûna min bi qasî têgihîştina te ye. Yanî çi? Yanî dibêje ez çi bibêjim, ez fîlozof bim, ez zanistê bizanim, ez dinyayê alemê hemî analîz bikim, ne girîng e ji bo min ji asta ji ber ku te çi jê fam kiriye ew qas ez zana me. Yanî ez nikarim tiştekî din lê zêde bikim ji ber ku ez çi bêjim tu ew qas jê fam bikî bi çaxê asta ilmê min Asta zanista min bi qasî asta têgihîştina te ye. Yanî em bibêjin bo nimûne niha te rabe heta sibê bibêje rêya Kadizê bi milyara stêrk hene û niza asîman wisa bû, gerdûn wisa ava bû, gerdûn wisa çêbû, roj erd li dora rojê dizewire te her bibêje. Dema yek radibe rê dibîne hewî heyv diçe dibije dibîne ezmana dinêre an jî roj diçe wisa xuya dike xeyal dike dibêje heyran ew dîn bûye serê xwe xweriye çawa erd li dora rojê dizewire we roj dimeşe dibêje tê çawa bikî yanî asta têgihîştina wî nîşan dide zanabûna te dipîwe yanî tu nikarîbî tu nikarî bi wî awayî yanî dema Rêber Apo behsa wan dije hûn ji me fam nakin ew hate bîra min ji ber ku asta têgihîştina Me belkî ew qas be. Mesela em bêjin Rêber Apo behsa pro Kurd dike. Mesela mesela dema Gilgamêş behsa Enkîdo dike, behsa Enkîdo dibêje pro Kurd e. Dema tu nebizanî pro Kurd çi ye, tê çawa wê meselê fam bikî. An dema em bêjin Marx rexne dike, dibêje behsa real sosyalîzmê dike, tu nizanî bê real sosyalîzmê çi ye. Mesela em behsa modernîteyê dike. Dema tu nizanî modernîte çi ye, tê bêguman ji wê yekê fam nekî. Û carekê min got modernîte tiştek hate bîra min. Çend kes heta ez bûme şahid, hin kesê mamoste xwe digotin mamoste ji xwe re digotin. Belkî di çapmenî de jî dişixulin, gelek xwe zana jî dibînin. Digotin heyran Apocî li dijî Teknolojî ne li dijî modernîzmê ne li bi wî awayî nîşan didar. Min ji got çima wisa dibêjî? Dibêje ne wisa Rêber Apo her roj modernîte dibêje modernîteya kapîtalîst rexne dike. Ez bêjim çi ye? Yanî dîsa ew tiştê bîra min. Asta têgihîştina wî bi qastî yanî ew qas jê fam dike. Hê jî ferqa modernîte û modernîzmê, ferqa teknolojiyê û modernîteyê nizane, rabiye rexne dike. Ew jî ne xetê wî ye, nezaniya xwe wisa dike. Ji ber wê yekê jî dema tu nizanibî modernîte çi ye. Modernîte rê û rêbazên çareseriyê ne. Em bêjin modernîteya kapîtalîst rê û rêbazên bi çarçoweya kapîtalîzmê de pêşniyar dike. Lê Rêber Apo rê modernîteya modernîteya demokratîk pêşniyar dike li hemberî modernîteya kapîtalîst. Em ê hinekî behs bikin ji ber ku Rêber Apo di wê de behsa vê yekê dike. Me got ku behsa pro Kurd dike. Pro Kurd meselen behsa şoreşên Kurdistanê dike, behsa Silêman Muînê dike ku yek ji bermayên şoreşa Komara Kurdistanê Rojhilatê Kurdistanê bû Silêman Muînî û her wisa behsa Seîd Qirmizî Toprax ku navê wî yê ku Doktor Şiwan e. Her wisa Seîd Elçî ku ji aliyê nizam lêbûne dixwazim yan bêjim nebêjim lê ez bêjim ji ber ku dîrok e ji aliyê Barzaniya we hatine kuştin ew ne. Û her wisa behsa di warê edebiyatê de behsa Cigerxwîn dike, di warê hunerî de, di warê muzîkê de behsa Aramê Tîgran dike. Ji wan re dibêje pro Apocî. Yanî Çi pro? Dema dice pro kurd em bêjin Enkido pro kurd e yanî çi? Yanî kurdê destpêkê, kurdê yekem. Dema dice pro apocî yanî çi? Yanî apociyên yekem, apociyên destpêkê. Yanî Silêman Muînî, Dixtor Şivan, Seîd Elçî, Aram Tîgran, Cigerxwîn wekî apociyên destpêkê. bi nav dike. Dibêje me re bûne îlham. Û dibêje hemû jî nekarîn xwe pêş bixin, mane tenê, tenê man bi wî awayî dêje rast e nebûne aletê destê dagirkeran, neketine xizmeta wan, lê bi xwe jî nekarîn xwe pêş bixin, ji aliyê kesên din ve hatine înfazkirin an jî li sirgûnê şehîd bûn hatine jiyana xwe ji dest dan, bi wî awayî rexne dike giştî tevgera Kurdistanê ya heyî dibêje me jê ders derxist, me ders girt û me bi wî awayî pkk pêş xist, armanca pkk jî bi wî awayî heta niha Êdî dibêje gihişte astekî ku em rabin bêjin êdî dema pkk xilas ji ber ku em pêwîst e xwe ji nû ve saz bikin. Behs dike dibêje pêwîst e em wî girî bi ser bikevin, wî çiyayî bi ser bikevin. Yanî wekî nimûne li çiyayekê bifikire her tim tu dixwazî ser bikevî, ser bikevî tu nikarî her tim paş ve tî, ser dikevî, paş ve tî, dişimitî. Bi wî awayî dibêje em dixwazin wî çiyayî bi ser bixin û vegerine qonaxeke din. Lê bi pkk êdî nabe, me dît êdî dije pkk Kurd gihîştandine astekê ku li cîhanê hatine qebûlkirin. Dije eger pkk nebûya belkî niha wê Kurd çawa bûna wekî çermsorên Amerîkayê wisa bi wî awayî belkî çandeke piçûk ya herêmî bimana belkî wekî muqtena ji Kurd in. Dije lê pkk gihîştandine astekî ku êdî li cîhanê bûne xwedî rol Dikarin niha pêşengî bikin û rola xwe lîstiye pkk lê dibêje nekarî Kurdan azad bike. Ji bo wê yekê jî pêwîst e em qonaxeke nû bidine destpêkirin. Wekî qonaxeke nû û ji pkk jî dixwaze dibêje pêwîst nake em ecele bikin, hema ji bo wê kongrê de biryarê bigirin tişkî nû ava bikin, sê çar meha sebir bikin, ji nû ve niqaş bikin, kongreyê niqaş bikin, wan perspektîfan niqaş bikin. Fam bikin, bidine famkirin, belav bikin piştre ji nû ve em ê tevgereke nû bidine sazkirin û dîsa dewletê jî rexne dike. Dibêje dewlet belkî dixwaze wekî xwe bi nav bike, wekî çekdanînê bi nav bike, bide lansekirin, bide nîşandan. Lê dibêje ne hewce ye wekî xwe bikin, em ê wek xwe bikin û bi wî awayî nameşe. Balê dikişîne ser wê yekê ku ew aştiya ku pêk tê, dibêje kesê ku Tirkê ku şev roj propaganda îdamkirina me dikir. Rêber Apo dibêje, Rêber dibêje Baxçelî dixwest me bide îdamkirin. Kap desta de bû, benik desta de bû, meydan meydan digeriya. Baxçelî bi xwe jî heyeta Dem Partiyê de gotiye dibêje. Ti armanca min heta niha ew bû ku ez dijî wî têkoşîn bikim, bidime kuştin an bidime îdamkirin. Lê îro gihîşt me astekî ku êdî Baxçelî ew bi xwe ew pêvajo da destpêkirin. Ew Tirkiyê ku heta niha ser înkara Kurda xwe mezin dikir, li ser dijminatiya Kurda xwe mezin dikir, îro rabûye gihîştiye astekî ku dibêje êdî werin em li hev werin. Dibêje me dixwest ji xwe em pkk, bi salan e me dixwest em pkk biguherin, Ji ber wî dema dewletê ji me dî bi wî awayî gawa da îja bû firsetek, min ew firset bi kar anî. Îja bir de piştre dest pê dike dibêje em xal bi xal hinekî behs bikin. Heft xalan bi ser heft sernavan pêşniyar dike de diaxive û bi wî awayî xal bi xal behsê dike bi Rêber Apo û behs dike ez nizanim hink not girtibû ji ber ku bi rastî jî Hem giran e, hem perspektîfên ecêb tê de hene, hem nirxandinên pir balkêş tê de hene. Fîlozofekî wisa ku bûye nesîbê Kurda, şansekî mezin e ji bo Kurda, Kurda digihîjine astekî ku êdî bibine pêşeng. Rêber Apo bi vê yekê dîzayn dike, ji nû ve dîzayn dike tiştê ku xirab bûne, dîroka ku hatiye berûvajîkirin, dîroka ku hatiye xirakirin, dîroka ku hatiye texrîbkirin, hatiye hilweşandin, hatiye rûxandin, dixwaze ji nû ve heqê wan bide, saz bike, bigihîjine ser astekê ku rêk û pêk bike, bi wî awayî bi wê perspektîfê jî nîşan dide. Dema mirov bi baldarî bixwîne, mirov bi awayekî eşkere dibîne Rêber Apo çi dixwaze, çawa dixwaze ji bo Kurdê azad, ji bo Kurdistanê. Dibêje eger hûn ji rastiya Rêbertiyê fam nekin, Rastiya Rêbertiyê ya PKK'ê fam nekin, hûn ji PKK'ê fam nakin, hûn ji Kurdê azad fam nakin, hûn ji rastiya Kurdistanê jî fam nakin. Lewre xwestiye hinekê wê yekê bi berfirehî behs bike di wê perspektîfê de heft xalan pêşniyar dike. Xala yekê min de dije xweza û wate behsa gerdûnê dike ku çawa destpêkê de xwezayê, teqlîda ji xwezayê, însan û heywan, têkiliya însan û heywanan, piştre bi demê re guhertina însan, bikaranîna mêjî, fikirîn, mêjî, hiş û bi wî awayî hêdî hêdî însan pê hesiyan û însan bi xwe hesiya. Bi fikirîna hesiya û bi wî awayî xwe hinekî guhert, xwe nû kir. Însan bi wî awayî hêdî hêdî dest bi kedîkirina sewalan kir, dest bi kedîkirina heywanan kir û bi wî awayî gihîşte qonaxeke din ku êdî dîn û mîtolojî, bawerî bi wî awayî derketine holê bi wê pêvajoyê re. Di xala yekem de me got ku behsa xweza û wateyê dike ku di beşa dudiyê de jî behsa civaka xwezayî dike. Di civaka xwezayî de jî behsa gerdûnê, behsa hebûnê dike. Meselen behsa mînaka em bêjin rêya Kadizê ku derdora rêya Kadizê dibêje nêzî 200-300 milyar stêrk hene. Li derdora her stêrkekê bi dehan Gerstêrk hene û bi wî awayî behsa tiştekî muezzem yê kaînatê dike, behsa gerdûnê dike, behsa gerstêrkan dike û behsa vê yekê dike ku mirovahî çawa dibêjin ew inêjî çawa çêbûye, ew inêjî bi teqînekê dibêjin pêk hatiye, dipirse dibêje gelo berî wê teqînê gerdûn hebû, tune bû û behsa wan guhertinên gerdûnî yên mezin yên muezzem dike û bi wî awayî ku çawa Ew enerjiya derketî holê behsa wê yekê dike û behsa diyalektîkê dike, behsa dualîzmê dike ku ew dualîzm jî bi wî awayî ku gotineke kurdî ye, gotineke aryayî ye ji dudiyê tê yanî du alî hew temam dikin bi bo nimûne dibêje du du hebûna dudiyê hebûna yekê tîne bîra mirov. An eger em bêjin şev nebe wateya rojê jî namîne. Eger ronahî nebe wateya tariyê namîne. Ew dualîzm e ku pêşengiya wê yekê jî dîsa fîlozofê kurd Zerdeştê Kal kiribû. Bo nimûne ez hinekê behsa wê yekê bikim belkî çend roja min tiştik weşandibû hin kesa bin de dinivîsî berê kurd zerdeştî bûne endam çi. Ez wê bêjim ezdayetî Êzidî, Kurdên Êzidî berî Zerdeşt in. Di Zerdeştiyê de Zerdeşt çawa serî hildiya serî rakir? Zerdeşt li dijî ezdayetiyê, Zerdeşt pîrekî Êzidiya bû, pîrekî malbateke pîr bû ji Êzidiya. Zerdeşt xwest nûbûnekê bike, xwest reforma bike, xwest şoreşekê bide destpêkirin. Bavê wî qebûl nekir. Zerdeşt li dijî gakujî derket. Wekî hûn dizanin di êzdayetiyê de, di êzdiyê de an jî di mîtraîzmê de merasimek heye bi navê merasima gakujiyê. Ga dikujin û bi wî awayî Zerdeşt aciz dibû. Digot çima em ga dikujin, em bînin pê cot bikin. Îhtiyac e, lazim e. An em daran nebirin heta îhtiyac tune be, destûr tune be, gere dar nêne birînê. Bavê wî aciz bû, ew afaroske derxist. Zerdeşt çû heft sala li çiyê ma, piştre hat êzdayetî xwe êzdayetî cuda kir, dînekî nû saz kir, got ez zerdeştî me xwe reform bikin. Êzdî hinekî reform çêkirin û bi zimanê nivîskî wê carê gata nivîsîn, gata gotinên zerdeşt in û bi wî awayî Avesta nivîsî, behsa çandiniyê kir, behsa pêşketinê kir, behsa civakbûnê kir û bi wî awayî Avesta nivîsî, dînekî nû saz kir û piştre li Îranê belav bû. Piştre jî Bi wî awayî êdî bû mînak ji bo gelek gelên din jî ku xwe re mînak girtin û bi wî awayî bi kar anîn ku behsa vê yekê dike Rêber Apo behsa starê dike, behsa înana dike, behsa xwedawendê jin dike, behsa Gilgamêş dike, behsa destanê dike ku çawa Jin berê serdest bûn, jin pêşeng bûn, jin bi wî awayî modela nû ya civakbûnê bûn, ya destpêkê bûn, ya malbatê bûn, ya binemaleyê bûn. Behsa wê yekê dike. Meselen di vir de behsa Gilgamêş dike. Gilgamêş ku çawa Çima ji bo çi dermanê nemirinê digeriya, bêmirinê digeriya? Ji ber ku dibêje di civakê de jin serdest bûn, xwedawendê jin serdest bûn, bi mêrên bihêz re diketine têkiliyê, piştî têkiliya cinsî, piştî demekê ew destgirkê xwe dikuştin, ew mêr dikuştin. Ji ber wê yekê jî tirsa Gilgamêş hebû ku rojekê ew jî bibike wê bibe hedef, Pê re bikeve têkiliyê an jî xwedawenda wê bihêz paşê bide kuştin. Ji ber wê yekî dermanekî digere ku neyê kuştinê. Bi awayekî dibêje du cara ji mirinê xilas bû. Ji ber wê yekê jî êdî bi Gilgamêş bi wekî destan hate nivîsîn ser kevira wekî kesê ku ji mirinê xilas bûye, jina ew nekuştiye. Bi wî awayî derkete pêş û piştre Pro Kurd Enkîdo dije ji çiyan anîn, bi wan jinan re ketine têkiliyê, bi wî awayî bi hêza Enkîdo, bi hêza Kurdan ew jin dibêje xistine bin destan, hêdî hêdî. Civak êdî rola civakê guherî, zilam bûne serdest, zilama jin bindest kirin û bi wî awayî dest danîne ser rola jinan û bi wî awayî behsa koletiya yekem ya destpêkê dike ku çawa jin êdî bi koletiyê re rûbirûman hatine kolekirin, hatine bindestkirin, behsa wê yekê dike û behsa Sumera dike, behsa Babîla dike, behsa Medya, Ûr dike ku Ûr Ûr jî bajarekî weke hûn dizanin Gilgamêş, destana Gilgamêş derbas dibe. Ûr gelek girîng e, mesela Urmiye binêrin, Urmiye ew jî dîsa destpêka bajarekî ye ku bajarekî kêleka avê yanî av bi wî awayî. Dîsa mesela behsa jina dike gelek girîng e. Ji ber ku demê berê jin serdest bûn, bav ne girîng bû kê bav e. Ji ber ku kesî nedizanî kê bi wê jinê re ketiye têkiliyê, têkiliya cinsî çêbûye, bi kê re razaye ku zarok çêbûye. Lê jinikê dizanî. Ji ber wê yekê jî bav ne girîng bû. Lê dayîkê dizanî ew zarok ya wê ye. Ji ber wê yekê jî derdora dayîkê, derdora malbatê hêdî hêdî kombûnek çêdibû. Yanî zarok Zarok çêdibûn, zarok di derdora dayika xwe kom dibûn. Zarokê gund ku du misal em bêjin mezin bûbûn, dayikê dizanî ew kurê wê ya mezin bûye, ew keça wê ya mezin bûye, li hev xwe li hev digirtin. Malbatek em bêjin 10 kes, 20 kes ku wekî binemala bi nav dike rêbera xwe, dibêje bi wî awayî derdora civakê. Em bêjin ew çand hê jî di cihûyîtiyê de heye. Hê jî di nava cihûyê de dayik esas e. Dayik dema te bi kî re jineke cihû bizewice ferq nake. Yan wa zarok ji dayikê bin ew zarok cihû ye, cihû hesab dikin, dayikê esas digirin. Hê jî ew çand dewam dike. Lê bi wî awayî êdî malbat û dayik derdora wê yekê kom dibûn û bi wî awayî malbata destpêkê dest pê kir ku Rêber Apo wekî Vê binemale bi nav dike klan dibêje jê re ku bi wî awayî êdî hêdî hêdî mezin bû, bûne 20 kes, 30 kes, vebûne qebîle, bûne bi wî awayî civakbûnê dest pê kir. Civaka dîrokî di xala sêyem de dibêje civaka dîrokî û dewlet û her wisa komîn. Behsa wê yekê dike, behsa wê komînê dike û behsa civakbûnê dike. Behsa Komîna dike. Di komîna de me got ku dibêje malbat jî komînek e. Komîn niha di vir de kesên ku xwestin komînan têk bibin, fetisandin, komîn fetisandin, malbat fetisandin û kolebûna jina dest pê kirin, jin xistine malan, desteser kirin, bi wî awayî hêdî hêdî ew komîn têk birin, fetisandin, binemala fetisandin, kilan fetisandin, bi wî awayî xweste serê wan kirine dewlet, xweste serê wan ferz kirin, yê din têk birin, bi wî awayî inkar û zilmê dest pê kir. Dewletbûn bi wî awayî hate esaskirin, li ser esasê têkbirina kesên din, li ser esasa fetisandina komînên din, li ser fetisandina malbatên din, binemalên din, qebîleyên din, eşîrên din xwe ferz kirin, xwe mezin kirin, xwe ser serê wan ferz kirin bi wî awayî. Û behs dike ku komîn meselen behsa marksîzmê dike, behsa têkçûna real sosyalîzmê dike di wê beşê de û behsa kom kombûnê, behsa malbatê çawa têk çûn Rêber Apo di wê beşê de jî behsa wê yekê dike û behsa Awabûna komîna giringiya komîna niha em bijin komîn lê binêrin dema Rêber Apo dîna xwe didê dîna xwe dide Rojavayê Kurdistanê jî bêguman ew projeyên ku pêşniyar kiribûn jî serkeftina wê dibîne ji ber wê yekê jî bi rehetî dikare careke din behsa wan tezê xwe bike behsa wan pêşniyarê xwe bike ku em ê behs bikin niha çawa pêşniyar kiribûn. Komîn jî em bibêjin behsa Netewa Demokratîk dike, hebûna komînan dike, ji behsa şaredariyan dike. Bifikirin li gundekî, li taxekî komîna herî piçûk malbat e. Malbat kes nikare tax, cîran nikarin mudaxileyî wê yekê bikin di wê sîstema nû de em bêjin eger bi ser bikeve di wê sîstemê de heqê kesî tune mudaxileyî nav malbatê bike. Malbat bi xwe azad e çi biryar bide. An çend malbat, cîran, derdor bi xwe dikarin biryarê xwe bidin. Em bêjin tax mezin e, tax nikare bê mudaxileyî wê kuçe û kolanê bike, biryarê ser wan bide. Ew bi xwe pêwîst e biryarê bidin. Em bibêjin taxek heye, taxê re dibêjin kerek em wê parkê ji wê taxê rakin. Şaredarî tê dibêje. Heqê şaredariyê tune bê biryar bide ser navê wê taxê, bêje em wê de parkê rakin, pêwîst e ew tax bi xwe biryar bide. Anca em bêjin çend tax dikarin bi xwe biryar bidin, şaredarî nikare bê wan ferz bike. An em bêjin navçe, şaredariyê navçeyê bi xwe biryar didin wê navçeyê çawa birêve bibin. Bajarê mezin heq tune vê mudaxile bike. An jî bajarê mezin bi xwe biryarê didin ku wê herêmê giştî çawa rêve bibin. Kesekî din li navendê, li merkezê nikare vê mudaxileyê wan bajara bike. Yanî her ji piçûkbûnê ber bi mezinayiyê. Rêber Apo dibîne dibêje ku çawa destpêkê behs kiriye, ew malbatan hatine fetisandin, binamela hatine fetisandin, komîn hatine têkbirin û hemû hatine destsekirin, hatine kulekirin. Niha dixwaze çawa jin hatine kulekirin, hem jina ji wê bend û qeydên koletiyê rizgar bike, hem wê malbatê careke din vegerîne ser esasê wê. Rastiyê de Rêber Apo bi projeya dîzaynkirina gerdûnê, Projeya dîzaynkirina hebûnê, projeya dîzaynkirina hemû mirovahiyê daye ber xwe. Pêşengiyê dike, dixwaze Kurd bibine pêşengê wê yekê. Bi rêya vê yekê jî dixwaze pêşengiyê bike. Niha em behsa modernîte bikin. Rêber Apo modernîteyê behs dike ku di modernîteyê de jî dibêje sê esasê wê hene, yek netewe dewlet, ku li ser esasê yek neteweyê dewletek tê sazkirin, hemû neteweyên din, gelên din, çandên din, hebûnên din, zimanê din têk dibe, inkar dike, qebûl nake, tenê ser esasê yek neteweyê, yek milet, yek al, yek ziman xwe pêş dixe, ji ber wê yekê jî Rêber Apo dijî wê derdikeve, netewe dewletê red dike, ne ku hebûne sîstemekê na, hemberî wê sîstemeke din pêşniyar dike. Kesên ku dibêjin Rêber Apo li dijî dewletê ye, na, ne wisa ye. Li dijî netewe-dewletê ye, li dijî wê sîstema înkarker e ya qirker e ya têk dibe. Lê hemberî wê sîstemeke din neteweya demokratîk pêşniyar dike. Ne ku red dike dibêje no em herin mala xwe rûnên tişkê wisa nabêje. Dibêje ew sîstem heye şaş e, ez vê sîstemê pêşniyar dikim rast e. Yanî sîstemeke pêşketîtir, baştir, xweştir ku bikare pêşengiya hemû gerdûnê bike, hemû mirovahiyê bike pêşniyar dike. Ji ber vê yekê sê xalê modernîteyê dibêje. Modernîte me got rê û rêbaza çareseriyê ye lê modernîteya kapîtalîzm heye, Rêber Apo hemberî wê modernîteya demokratîk pêşniyar dike. Dibêje esasê modernîteyê ya yek netewe dewlet e ku me behs kir, kapîtalîzm e ku hemû mirovahiyê dixe xizmeta xwe. Û yek jî endustriyalîzm e. Rêber Apo dibêje sê esasê modernîteyê hene, yek netewe dewlet e ku me behs kir hemû neteweyên din înkar dike, ser esasê yek dîn, yek ziman, yek netew, yek al xwe bi rêxistin dike. Kapîtalîzm e ya dudiyê, dibêje ku hemû mirovahiyê dixe xizmeta xwe, dixe xizmeta kapîtalîzm û bi wî awayî xala sêyem jî endustriyalîzm e ku ew jî hemû jêrxan û serxana, hemû dewlemendiya erd, jêr erd û ser erdê xezîneyê talan dike, bi wî awayî rexne dike. Dibêje real sosyalîzmê rexne dike, dibêje real sosyalîzmê nekarî bibe alternatîfa modernîteyê, tenê li hemberî kapîtalîzmê xwest xwe pêş bixe, ew jî bi ser neket, nekarî bibe alternatîf ji bo modernîteyê. Lewre rexne dike. Rêber Apo dibêje em li hemberî modernîteya kapîtalîst em modernîteya demokratîk yanî sîstemeke alternatîf pêşniyar dikin. Dema em tiştekî red dikin ne ku em Red bikin û xilas. No, em alternatîfekê jî pêşniyar dikin. Em dibêjin ew rê şaş e, lê ew rê rast e. Em alternatîfê derdine pêşiyê. Dibêje li hemberî modernîteya kapîtalîst em dibêjin modernîteya demokratîk. De sê esasê wê hene dibêje. Me gotibû me behs kiribû sê esasê wê. Dibêje li hemberî netewe dewletê Rast e em netewe dewletê red dikin lê em li cihê wê neteweya demokratîk pêşniyar dikin. Yanî çi? Yanî dewleta ku netewe dewleta ku tenê gelekî esas digre, neteweyekî esas digre, hemû gel, netewe, ziman, çand, hemû hebûnê qedexe dike, na em red dikin, em dibêjin pergaleke ku hemû gel, netewe, ziman, çand û pirrengîniyê qebûl bike, bi ser bixe, bi hev re bijîn em pêşniyar dikin. Yanî Rêber Apo sîstemekê ku red dike, ne ku yek carê red dike dibêje na xilas bila here me ne mal na. Dibêje ew sîstem şaş e em vê sîstemê pêşniyar dikin. Kesê ku dibêjin Rêber Apo li dijî netewe dewletê ne li dijî dewletê ye tenê gotina dewletê dibihîzin. Lê nabêjin li dijî netewe dewletê ye. Ne tenê dijî dewletê, dijî netewe dewletê ye. Yanî dewleta ku neteweyekê diparêze hemû kesan înkar dike. Li Rêber Apo li dijî wê ye. Lê hemberî wê Neteweya demokratîk pêşniyar dike. Dibêje sîstemeke, pergaleke ku hemû gelan pêş qebûl dike ez pêşniyar dikim. Meselen di vir de dîsa behsa kapîtalîzmê dike, red dike. Dije li dijî cihê kapîtalîzmê em komîn û komînîteyê pêşniyar dikin. Yanî çi? Yanî ne ku hemû gel, hemû mirovahî di xizmeta teknîkê, di xizmeta sîstemê de be, na. Pergaleke ku ew di xizmeta civakî de be, di xizmeta gel de be em pêşniyar dikin. Yanî ne ku serdest emir bikin te wekî kole bikar bînin na, ji jêr ve ber bi jor. Sîstema ku hatibû xirakirin, destpêkê malbata ku hatibû kolekirin, hatibû înkarkirin, civak, komîn û binemaleya ku hatibû înkarkirin, dibêje na em ji nû ve saz bikin, ji nû ve maf bidine malbatê, Malbatê pêş bixin, piştre binemale, piştre derdor, piştre tax, piştre bajar, piştre navçe bajar bi wî awayî mezin kin heta herêma hemiyê jêr ber bi jor bi rêxistin bikin, azad bikin, maf bidinê, vîn bidinê, îradeyê bidinê ku ew xwe birêya bibe bi wî awayî giştî sîstem bikeve xizmeta civakê ne civak bikeve xizmeta sîstemê. Û li hemberî endustriyalîzmê jî dibêje endustriyalîzm kete xizmeta şer, bû ekonomiya şer, bû aboriya şer. Lê li hemberî wê em eko-ekonomî pêşniyar dikin. Yanî aboriya malbatê, ji malbatê dîsa dest pê bikin. Rêveberiya malbatê ji kebaniyê dest pê bikin, ji malbatê dest pê bikin heta binemalê, taxê, dîsa navçeyê, bajar bi wî awayî Ekonomiyeke demokratîk pêş bixin li hemberî endustriyalîzmê. Bi wî awayî Rêber Apo wan sîstema pêşniyar dike ne ku bi giştî her tiştî red dike, tam berî we jî. Dema behsa împeratoriya dike, behsa mesela em bêjin împeratoriyê heyî, behsa împeratoriya Medya, behsa împeratoriyên Kurdan dike, Rêber Apo balê dikişîne ser vê yekê. Lê tiştê ku niha Rêber Apo min ji wê perspektîfê fam kirî, behsa Kurdê azad dike, behsa hebûna Kurd û Kurdistanê, Rêber Apo tiştekî zêdetir, mezintir ji Kurdistanê pêşniyarî Kurdan dike. Yanî bi vê perspektîva xwe Kurdan dike serdestê hakimê nû yê hemû herêmê. Kurdan dike pêşeng careke din. Kurdan radigihîzine dizivirine ser rastiya wan. Medya, medya Medan çawa pêşengî kiribû û disa Horiya, Gotiya, Çawa pêşengî kiribûn dixwaze dîsa ser wê esasî lê bi vê cayê rê û rêbazeke cuda, bi rê û rêbaza modernîteya demokratîk, neteweya demokratîk. Ne ku kesî înkar bike, ne ku kesî dagir bike, bi rê û rêbazê lihevkirinê, bi tifaqê, bi vê rêbaza nû, bi projeyên xwe nîşan bide, ew proje serkevt ye, ew proje li gorî gelan e, ew proje bi kêr tê û bi wî awayî iqna bike. Ji bo çi israr dike? Ji ber ku di Rojava de bi ser ket. Ji ber ku di projeya wî modernîteya ku pêşniyar dikir û neteweya demokratîk ku pêşniyar dikir di Rojava de di pratîkî de dît. 13 14 sal e pratîka wê dît, lê rênî projeya wî rast e bi ser dikeve. Lewre sîstema komîn ewqas pêşniyar dike ji ber ku Rojava niha sîstema komîn dimeşe. Her taxekê komîn heye, komîna taxa yê navçeya bajara bi wî awayî heta beşên hunerî, komîna sînemayê bi wî awayî bi giştî komîn birêve dibe. Dîsa rastiya jina vekewiya jin û mêr e. Ne ku jin serdest be, mêr serdest be dijî her duka jî derdikeve, ne her du jî serdest bin, Her du bi hev re wekhewî hebe pêşniyar dike. Lewre jî sîstema hevserokatiyê pêşniyar kir. Niha şaredariya hevşaredar hene. Ji em bêjin komeleyeke piçûk bigire hevserok hene. Ji hemû beşên civakê her beşa ku wê bîra we hevserok hene, yek jin yek mêr. Bi hev re wekhewiya wê yekê dît ku Rojava de çawa bi ser ket, lewre ew ji re bû moral û bi wî awayî bi rehetî dikare pêşniyar bike ji bo hemû Kurdistanê û ji bo hemû herêmê. Dixwaze wê sîstema xwe jî bi rêya dewletên ku berê Kurdistan dagir kiribûn, dixwaze bi rêya wan dewletan bi destê wan careke din Kurdan bike pêşeng. Ew bi rastî projeyeke pir mezin e lê ji bo ku hin kes çima nabînin ez jî niha fam nakim. Dixwaze bi rêyê dagirkeran bi destê wan Bixe wan bixe xizmeta Kurdan, wan bixe xizmeta gelan, wan bixe xizmeta civakî. Eger bifikirin komîn bi ser bikeve, sîstema komîna bi ser bikeve, wê çaxê taxeke Stenbolê em bêjin meselen Baxciler, Kurd zêde ne, Kurd biryarê didin li wê derê, li wê taxê ziman çi be, perwerde çi be, dibistan çawa bin, ew pêşniyar dikin. Ji ber ku ji jêr ber jor tê. Êdî Enqere nê nikare vê biryarê bide bêje na. Li wê taxa Stenbolê bila ziman ew be, bila perwerde ew be, bila nizam çawa xwe bi rêya bibin. Wê çaxê ew rêya beriya xwe hildibijêrin. Ew hildibijêrin li wê taxê, li wê dibistanê kişan ziman bibe zimanê perwerdeyê, çawa bixwînin, kişan bibe zimanê yekem yê perwerdeyê, li kêleka wê kişan zimanê bixwînin, bi xwe komîn biryarê dide. Ne ku serdest. Komîn ew e, manîya komîn ya serdestiya komînê ew e, ew projeyeke pir girîng e, pir mezin e û dikare bi rêya komînan, bi rêya ji nû ve sazkirinê Kurdan bike pêşengê Rojhilata Navîn, heta behsa enternasyonalîstê jî dike, behsa yekê civakeke nû dike Rêber Apo. Me got xala yekem de behsa xweza û wate dike, xala duyem de behsa civaka xwezayî, behsa dîsa bibêjin dewlet û komîna û behs ya sêyê de behsê dike, ya çarê de behsa modernîteyê dike, ya pêncê jî Rêber Apo behsa rastiya Kurd û Kurdistanê dike û dibêje 52 sal û mehek û çar roj berî niha Min got Kurdistan hatiye dagirkirin, mitîngerî ye. Dibêje ew cara yekem ez saz heyecan bûm dema me ew gotin got. Piştre dibêje min çend hevalên xwe re got, bi rastî kelecanê ez girtim. Dibêje ez gelekî heyecan bûm û bi wî awayî wekî min keşfek nû kiribe dibêje. Û bi wî awayî dibêje rewşa Kurdistanê, behsa Kurdistanê dike ku çawa şoreşa Başûr têk çûbû, çawa rewşeke xirab bû, li Kurdistanê bêhêvîtî hebû, pkk dest pê kir û bi wî awayî dibêje, Em gihîştin heta salî notî me bi heta astekê Kurd hişyar kirin, li cîhanê dane nasîn, bi wê yekê PDK û YNK'ê ji xwe ser piya girtin û bi wî awayî Kurd êdî hêdî hatine qebûlkirin. Piştî salî notî bi ceb di piştî têkçûna real sosyalîzmê pkk kete valahiyekî dibêje. Dibêje ji ber ku ser esasê Avakirina Kurdistaneke ku ser neteweya Kurd netewe dewletekî xwe saz kiribû ku bi wî awayî li ser esasê rehal sosyalîzmê ku hemû cîhanê bi her tişt xwe bi wê ve girêdabû, xwe bi wî awayî saz kiribû. Hêviya xwe hemû bi rehal sosyalîzmê re li ser vê bingehê ku em ê bi wî awayî dewleteke netewe ava bikin, Xwe saz kiribû lê dema real sosyalîzm têk çû, dije di aliyê îdeolojîk de pkk kete valahiyekê. Me xwest em vê yekê xwe jê xilas bikin, xwe jê rizgar bikin. Ji ber ku tiştê ku me jê bawer dikir, sosyalîzma ku me jê bawer dikir têk çûbû. Me yê çawa bikira, me yê çawa xwe nû bikira û me Perspektîveke nû jî saz nekiribû. Me rêbazeke nû alternatîf, sîstemeke alternatîf jî nedîtibû. Me em ketine valahiyekê, pkk kete valahiyekê. Me hewl da em xwe jê rizgar bikin. Dibêje em rast e em hejiyan lê em têk neçûn. Real sosyalîzm têk çû lê pkk têk neçû. Me hêdî hêdî xwe hewl dan xwe biguherin. Heta salê 2000 ya hewldanê me dewam kirin. Dije heta kete astekê sala 98 a Rêber Apo dibêje min got êdî ez ne endamê wê partiyê me. Ewqas Ketibû partiyeke êdî ne li gorî rastiya cîhanê bû. Lê bera ku her tim dixwest xwe biguhere, her tim nûbûn çêdikir. Piştî komployê êdî ew îmkan çênebûn, şer çêbû. Dibêje salê du hezarî dîsa me hewl da, ew 20 sal em hewl didin xwe nû bikin, xwe saz bikin. Lê dibêje wê carê şansê me çi bû? Me sîstemeke alternatîf pêşniyar kir. Me Konfederalîzma Demokratîk pêşniyar kir. Li ser esasê Konfederalîzma Demokratîk me xwe ji nû ve saz kir, pkk ji nû ve xwe saz dikir û me dixwest em her tim xwe biguherin. Heta eger kesê ciwan in nayê bîra wan, ez bînime bîra wan jî bi salê du hezarî bûn an jî 2001 bû, belkî jî 99 piştî 99 bû, tam nebû 2000 nayê bîra min sala wê. Lê pkk dîsa xwe guhertibû navê xwe, xwe fes kiribû. KKK hatibû avakirin, Koma Komalên Kurdistanê, CK, bûn, bi wî awayî hatibû sazkirin. Piştî dewletê gav neavêtin, pêşketin çê nebû, dewletê hewl da xapandinê pêk bîne. Careke din ji nû ve kongreya bi navê Kongreya ji nû ve sazkirina pkk çêbû, pkk ji nû ve hate sazkirin. Bi wî awayî lê em ne tiştekî nû ye niha pkk, Rêber Apo dibêje, Ew ne ku nû ye me em dixwazin pkk fes bikin, me berê jî xwestibû. Me berê jî bi salan bû xwestibû em xwe biguherin. Lê ji ber şer hebû, ber ku îmkan tunebûn me nedikarî. Dibêje lê min nêrî dema dewlet jî dixwaze, dibêje piştî banga Bahçelî û piştî hewldanên Bahçelî ku kesê şer dikirî, şerê yekem pêşengiya şer dikirinî, xwestin çareserî çêbe û xwestin bi wî awayî fesxkirin jî anîne rojevê, dibêje min dît firsetek e. Firsetekî ku em xwe nû bikin. Derfetek baş e, hem madem me xwe nû bikira, ji xwe me dixwest em xwe nû bikin, xwe biguherin, em qet nebe ew ê nûkirinê bikine firsetek, bikine şansek ji bo çareseriyê, ji bo pêşxistina Kurda, ji bo em wî çiyayê me digotî em berjêr diçûn em bi ser bikevin, dêje me xwe re wekî firset ew bi kar anî, bi ber wê yekê me zû dibêje ew mesele anî rojevê. Ew 20 sala zêdetir e dibêje me dixwest em vê yekê biguherin, niha bû şansek, dibêje ji xwe me guhertibû, tenê wê kongreyê de em ê erê bikin. Û ji ber wê yekê jî perspektîf pêş xistine. Dîsa bi wî awayî rastiya Kurd û Kurdistanê de behsa Împeratoriya Medan dike, behsa navê Kurdistanê dike, behsa dîroka Yunanîstan de dîrokzanên Yunanîstanê ku Yunanîstanê çawa Kurdan re pêşî gotiye herêma Kurdan re gotiye Kurdiya. Navê yekem yê Kurdistanê wekî Kurdiya dibêje bi nav kiribûn. Dîsa Sumeran û di dîrokê Sumeran de behsa Kurdan tê kirin. Behsa Horiya, behsa Gotiya tê kirin û bi wisa dîsa Cara yekem de Selcuqiyan de Sultan Secer behsa Kurdistanê kiriye. Dema çûye Hemedanê, Ekbatanê wê çaxê Hemedan na niha. Bi wê derê navenda xwe çêkiriye. Dîsa cara yekem e navê Kurdistanê di warê siyasî de bi nav kiriye. Rêber Apo dê niqaş dike dibêje ez bi guman im ku ew Tirk be, dibêje ji ber ku navê Kurdistanê bi kar aniye, li Kurdistanê bûye, navendayê li Kurdistanê bûye, siltanekî li Kurdistanê bûye û bi wî awayî bi Kurdan re tifaqa wî, dibêje ji Tirkan zêdetir, Tirkmenan zêdetir Sultan Secer Împeratoriya Selcuqiya împeratoriyeke Kurda ye, yê Kurdistanî ye, bi wî awayî bi nas dike. Behsa Nizamulmulk dike ku çawa Sultan Secer jê re gotiye eger em têk biçin em ê vegerine Hemedanê, vegerine Ekbatanê, behsa wê yekê dike. Û behsa hewldanên xwe yên ji bo kurdbûnê, ji bo Kurdistanê dike. Dibêje 50 salî zêdetir e ez dibêjim, ji PKK re jî dibêjim, ji hevalên xwe re jî dibêjim, min ji dewletê re jî got. Hewl nedin hûn me bixapînin. Hûn nikarin Rêber Apo dibêje, dije hûn nikarin bixapînin. Kesek nikare bêje Apo hate xapandin. Ji ber ku ez dibînim kesên ku dixwazin ji kurdbûnê bazdin. Dibêje hûn nikarin ji kurdbûnê birewin. Kurdbûn ne tişteke ku mirov jê birewe. Rastiya kurdbûnê dibêje heta wan derxiste holê ez hem dixwazim perwerde bikim, hem dixwazim bidime qebûlkirin, hem dixwazim pêş bixim. 50 sal ez hewldanê vê yekê dikim. Çima kurd ji xwe direwin? Çima kurd ji kurdbûna xwe, ji hebûna xwe, ji rastiya xwe dûr dikevin direwin? Dibêje ez hewl didim vê yekê fam bikim û bidime famkirin. Ji ber wê yekê kurdbûn ne tişteke ku mirov jê birewe. Hewl nedin hûn me bixapînin, ne pkk ne jî dewlet hûn nikarin Apo bixapînin dibêje. Bi wî awayî Rêber Apo behsa wê yekê dike û dibêje dema min 50 sal berê gotibû Kurdistan mitînger e, dagirker ye, dibêje niha ez dibînim ew rastiya ku ji kurdbûnê direwin ji wê wêdetir e, ji dagirkerinê wêdetir e. Ji ber ku kurdbûn xistibûne astekê, xistibûne nava ziblan, xistibûne nava çopê, heta wê derê me xwest em rizgar bikin, derixin. Ji ber wê yekê ye jî hin kes ji kurdbûna xwe direwin. Behsa kesên xayîn, behsa kesên rewok, behsa kesên ku zerar dane Kurdistanê dike. Mînaka Konseya Cihûyan dide ku çawa Konseya Cihûya li Almanyayê cihû dixapandin, lîste çêdikirin, digotin em ê me bibine serşokê hemamê. Dibirin dixine odeyê gazê bi destê Almanan didene kuştin. Behsa wê yekê dike. Wê konseyê mînak dide Kurdên ku dixwestine bi wî awayî zirarê bidine Kurdbûnê behsa yekê dike. Û di xala şeşan de jî behsa fehsa PKK'ê dike. Dibêje pkk armanca xwe pêk anî, gihişte astekî ku Kurd gihiştane asta ber bi rizgariyê, berî rizgariyê. Gihiştane astekî ku Kurd êdî nayêne înkarkirin, Kurd dikarin xwe biparêzin, mafê xwe bixwazin û dinyayê jî êdî Kurd qebûl kirine, dane naskirin, gihişte astekî ku êdî tu kes nikare wan înkar bike. Lê nekariye bigihîne asta azadiyê. Ji bo ku pkk pêşiya wê yekê nebe asteng, ji ber ku pkk di lîsteya terorê de ye, dîplomasî dibe asteng, di warê cîhanî de dibe asteng, gelek kes wek behane nîşan didin. Tirkiye wekî kartekî li dijî Kurdan bi kar tîne, diçe ku derê dibêje pkk terorîst e, pêşiya Kurdan dike asteng û ji bo vê kartê ji dewletê bistîne, ji Tirkan bistîne, ji dagirkeran bistîne, vê kartê dibêje ji bo ku we bistîne pkk êdî got lazim nine niha bi wî awayî wekî pkk dewam bike, pêwîst e xwe fes bike, lê lezê neke ji bo awakirina sîstemeke nû, dibêje sê çar meha niqaş bikin, baş meselê fam bikin, sîstemeke çawa em dixwazin, tevgereke çawa em dixwazin, nava sê çar meha de em ê tevgereke nû saz bikin, bi wê tevgera nû xebata xwe pêş bixin, lê ew xebata nû bi pkk ne mumkin bû, lê ji îro pê ve em ê ser rêbaza komîn û komînîteyan em ê siyaseteke nû, siyaseteke bi exlaq bidin destpêkirin ser modernîteya demokratîk û bi wî awayî dibêje em ê wê modelê li Tirkiyê bi ser bixin, eger li Tirkiyê em bi ser bixin ne tenê ji bo Kurd û Kurdistanê, ji bo hemû Rojhilata Navîn, ji bo Sûriyê, ji bo Iraqê, ji bo Îranê di serî de wê Kurd bi wî awayî vê sîstemê bi ser bixin. Bifikirin li sîstemeke wisa de ku komîn bi ser ketine, sîstema ku Rêber Apo pêşniyar dike. Bifikirin di xala heftan de jî behs dike, perspektîfa dema nû pêşniyar dike. Dibêje perspektîfa dema nû ya ji xala şeşan de dibêje pkk xwe fes bike, dema ya xala heftan de jî behsa wê perspektîfa nû dike. Niha hûn bifikirin Rêber Apo xwe piştre pêşniyar dike ne? Tiştê ku pêşniyar dike eger bi ser bikeve ew sîstem li Tirkiyê, Tirkiye xwe biguhere. Sîstema nû qebûl bike li ser esasê komîna, li ser esasê komînîteyê, li ser esasê modernîteya demokratîk xwe saz bike ji nû ve. Tirkiye dibe welatekî demokratîk. Hemû gelên li Tirkiyê, Kurd, Çerkez, Laz, Ereb, Tirkmen, Ermenî hemû azad dibin. Hemû bi rêya bazê komîna dikarin biryarên xwe bidin. Dewlet diguhere, vediguhere. Êdî rol dikeve destê gelan. Li Sûriyê bifikirin, Kurd dibine şirîkê rejîmê. Li Tirkiyê dibine xwedî dewlet, dibine şirîkê dewletê. Li Sûriyê dibine şirîkê dewletê, li Iraqê dibine şirîkê dewletê, li Îranê dibine şirîkê dewletê. Û eger ew sîstem bi ser ketibe, hemû dewlet bi wî awayî hatibine guhertin veguhertin, ew maf qebûl kiribin, vê çaxê bi wê rêyê sînor bê wate dibin, sînor bê mehne dibin. Rêbaza niha bifikirin ne tiştekî nemumkin e. Dinyayê binêrin, li Ewropayê binêrin. Bi salan komkujî pêk anîn. Qira hew anîn. Kirine gola xwînê lê dawiya dawiyê li hev kirin. Yekîtiya Ewropayê saz bû. Li Ewropayê sînor neman. Niha bê wate ne sînor li Ewropayê. Bi wî awayî çima Rojhilata Navîn nebe? Rêber Apo bi pêşengiya Kurdan dixwaze sîstemeke wisa li Rojhilata Navîn ava bike. Eger sîstemeke wisa çêbe bifikirin li Sûriyê, Tirkiyê, Îranê, Iraqê sînor tune bin. Kî hene di merzan de li sînora de? Kurd hene. Kurdistan heye. Otomatîk Kurd dibine yek. Rêhatinçûna wan çêdibe, têkilî çêdibin, festîval çêdibin, rê û rêbaz çêdibin, perwerde çêdibe, perwerdeya bi kurdî çêdibe. Bi wî awayî Kurd dibine xwedî enerjî û potansiyeleke mezin, dikarin bandorê li hemû gelên herêmê bikin. Ji ber ku gelê herî amade, yê herî demokratîk, yê herî xwebirêxistin kirî, yê aktîf Kurd in. Kurd dikarin bi lez û bez bandorê li hemû gelên derdora xwe bikin, cîranên xwe bikin û dikarin bibine hêza yekem Bibine matora wê sîstema nû ku ya Rêber Apo da destpêkirin, hemû Rojhilata Navîn de bibe pêşeng û bi wî awayî pêşengiya Kurdan wê tiştê derxe holê gelek gelek ji dewleteke netewe yeke piçûk ku di bin astengiyan de, di bin êrişan de ye wê meztir be ji ber ku hemû dewletên herêmê bi astekê di awayekî dikevine xizmeta Kurdan. Dikevine destê Kurdan, pêşengiya Kurdan têne nûkirin, têne dîzaynkirin. Ji ber wê yekê ji împeratoriyeke meztir bifikirin împeratoriya Medan dema em bibêjin heta Ermenistanê heta Tirkiyê heta li ku derê bû. Hemû ne Med bûn, hemû ne Kurd bûn. Lê pêşengiya Kurda bû, pêşengiya Meda bû. Ji ber wê yekê nav lê bû. Niha em bêjin Belcîkayê bifikirin, nav Belcîkî ye. Belcîka ne Bêljîk. Navê wê Belcîk e ne Belcîka ye. Lê gelê tê de dijîn Belcîk tune ne. Yanî hinek Holandî ne, hinek Fransî ne, hinek zimanê Almanî ye. Sîstemeke komîn heye. Komîn biryara didin. Çar parlamento hene. Parlamentoya Flamana heye ya Holandiya. Parlamentoya Fransa heye, Walona heye û parlamentoya Brukselê bi serê xwe heye. Bruksel bajarek e. Parlamentoya wê heye. Hem zimanê Flemanî hem zimanê Fransî zimanê resmî yê bajêr in û yek jî ya federal, Meclisa Federal ya Beljîkayê heye û Meclisa Giştî ya Ewropayê jî heye. Eger em hesab bikin pênc parlamento hene li Beljîkayeke piçûk ku nifûsa wê nêzî heft heşt milyon an jî 10 milyon e. Pênc parlamentoyê wê hene, sîstema komîn serdest e. Em bêjin Swîsreyê bifikirin, sîstemeke bê artêş e, artêşa wê tune ye. Lê kanton hene, 27 kantonê wê hene, bi rêya kantona komîna tê birêvebirin. Bi wî awayî eger ew sîstem ya sîstema ku Rêber Apo pêşniyar dike gelek gelek ji wan pêşketîtir e. Ji ber ku sîstem ji nû ve tê dîzaynkirin, civak ji nû ve tê dîzaynkirin, dîzaynkirina gerdûnê ye. Tiştê ku neheqî hatine kirin dixwaze ji holê rake. Neheqî li jina hatiye kirin. Dixwaze jin bên bigihîjine heqê xwe, bigihîjine rastiya xwe. Neheqî li komîna li malbata bûye, civaka bûye, li binemalayan bûye, hatine fetisandin. Dixwaze ji taxan, ji malbatan, ji binemalayan dest pê bike. Hem aboriya malbatê, hem aboriya taxê, hem aboriya bajaran bi wî awayî azad bike û biryar bikeve destê malbata, destê taxê, destê bajêr, destê herêmê ne destê serdestan. Ji ber wê yekê jî sîstemeke rêk û pêk e, sîstemeke gelekî gelekî serkeftî ye, sîstemeke mirov dikare bi kurtî ez bibêjim vê perspektîfê de Rêber Apo ne ku em bibêjin tiştekî jî naxwaze, gelek tişta dixwaze, pêşengiya Kurdan, împeratoriya Kurdan ya demokratîk ya gelan dixwaze, neteweya demokratîk Yanî ew hebûna împeratoriyeke demokratîk, belkî nav wekî împeratorî şaş be ez bibêjim, lê dema dêje neteweya demokratîk, sîstema ku modernîteya demokratîk pêşniyar dike, di pratîkê de mirov dibîne pêşengiya Kurdan. împeratoriyeke muezem derdikeve holê ku bi wê rê û rêbazê dikarin hemû Rojhilata Navîn serdest bin, bibine xwedî maf, bibine xwedî pêşengî. Ew jî tiştekî gelek mezin e. Di pratîkê de em ê bibînin. Bêhna xwe fira bikin, serê xwe neyşînin, bi tevgera xwe, bi rêberê xwe bawer bin. Em spasiya we dikin ku li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad dem baş.